Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên. Selat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, di vê sohbeta xwe de em ê behsa rojiya Remezanê bikin, em ê behsa meha Remezanê bikin, em ê behsa xêra îbadetê meha Remezanê bikin. Malûm e Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahîm, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablîkum leallekum tetteqûn, Sadaqallâhul azîm. Xuda Azze we Celle dibêje, Gelî însanê ku we îman aniya, rojî girtin li ser we hatiye ferzkirin, bê çawa li ser van ummetê berî we jî rojî hatibû ferzkirin, Ji bona ku win mutteqî bibin, win emrê Xuda bi cih bênin, xwe ji heramiya dûr bigirin. Rojîgirtin hinek rojê bi hijmar in. Di ayeteke dî de Xuda Azze we Celle wiha gotiya, Şehru Ramadanellezî unzile fîhil-Qur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel-hudâ vel-furqânî Femen şehide minkumuşşehre felyesumhu, Gotiye meha Remezanê ew meha weku ku Quran tê de nazil bûa, Qurana ku hîdayet e ji însana re, delîlê hîdayetê na, delîlê ku neqebêna heqî û batilî ji hevdû diveqetênin di Quranê de na, ew kesê ku ji wa hazirî meha Remezanê bibê bila rojî bigirê. Gelê misilmana ji van ayeta tê fêhmê ku rojîgirtin bi Qur'ana Kerîm ferz a, bê çawa li mêj ferz a, rojîgirtin jî eynî wisa ferz a. Gelê misilmana malûma meha Remezanê serê wê rehmet a, bereket a, Orta wê efûkirina ji guneha ya, sona wê jî azadkirina ji êgira ji cehnemê ya. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatû weselam wextê meha rojiyê dihat, meha remezanê dihat wiha digot. Digot Etakum remedanu şehrun mubarekun feredallahu azze ve celle aleykum siyamehu Tuftehu fîhî ebwâbus-semâî ve tuğlaqu fîhî ebwâbul-cehîmî ve tuğellu fîhî meredetuş-şeyatînî. Digo meha Remezanê bi ser we de hat, meheke bereketli ya, meheke bi xêr a. Xuda Azze we Celle rojîgirtina wê li ser we ferz kiriya, deriyê asîmana di vê mehê de têne vekirin, deriyê cenetê têne vekirin, Deriyê cehnemê, deriyê êgir têne girtin, şeytanê nebaş bi zincîra têne girêdan. Di vê meha Remezanê de Xuda Azze we Celle hinek însana ji êgir azad dike. Lîllahî fîhî leyletûn xeyrûn min elfî şehrin men hurîma xeyreha feqed hurîma. Bê çawa Xuda Azze we Celle her şev hineka di yê ku musteheqê cehnemê ne ji êgir azad dike û eynî wisa jî di vê meha Remezanê de şevek jî heya, şeveke bi qedr û qîmet a ku şeva Leyletulqedrê ya, îbadetê tê de ji yê hezar mihî diha bi xêrtir a. Yanî ev şeva Leyletulqedrê ji hezar mihî diha bi qedr û diha bi qîmettir a, îbadetê wê jî diha bi xêrtir a. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatu weselam wiha gotiya, gotiye Xuda Azze we Celle gotiya. Rojiya Remezanê li ser we ferz a û min jî tirawîh ji we re kirine sinet, ew kesê bi bawerî baweriya wî bi ferzbûnê hebê û xêra vê îbadetî ya rojiyê û ya tirawîha jî ji xwe re hîsab bike, bê çawa ji nûka ji diya xwe re bûa Wilo gunhê wa efû dibin. Femen samehu we qamehu îmanen we îhtîsaben xereca min zunûbihî keyewmî weledethu ummuhu. Ew kesê ku meha Remezanê rojî bigirê û tirawîhê xwe jî bikê, bi bawerî û xêra wê jî ji xwe re hesêb bikê, gunhê wî efû dibin, weke ku nûka ev însan ji diya xwe re çêbûbê bêguneh dibê. Gelî misilmana xêra rojiyê çiqas a? Em ê behsa wê bikin. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra divê Pêxember aleyhî selam gotiya, Pêxember gotiye Xuda gotiya, temamê emelê Îbnî Adem jê re ya, ji xeynî rojiyê, rojî ji min re ya, ez ê mukafatê wê bidim. Gelê misilmana malûma Xuda ji bo ku Xuda kî gelekî mezin a, wextê ku Xuda mukafat bibê bidê yê înşeallah mukafatekî gelekî zêda û gelekî xweş yê bidê miho. Rojî girtin weke qalqana yanî nahêlê miho guneha bikê dikevê ara miho û guneha da. Pêxember aleyhîsselam gotiye wextê ku yek ji wa îbrojî bê bila xeberdanê nebaş nebêjê, bila cahiltiyê nekê, eger ku însanek xebera bikiyê da seba wî bikê yan pê re şer bikê bila bêjê ez şexsekî birojî ma yanî bila pê re mucadelê nekê. Pêxember aleyhîsselam dibêjê ez sond dixwim Bi wî zatê ku nefsa Muhammed di destê wî de ya, bêhna devê însanê birojî li cem Xuda ji miskê diha xweştir a. Însanê birojî di keyfxweşî jê re hene. Bi wa keyfxweş dibê. Yek jê wextê ku difitirê keyfa wî tê, yek jê jî wextê ku leqayî Xuda tê û Xuda Xêra rojiyê di diyê de keyfa wî tê. Yanî di meyzênê ku va xêr gelek a, keyfa wî tê. Di rîwayeteke dî de dibê temamê emelê zarokê Adem qat qat a, xêrek bi deh xêra ya heta 700 xêrî, ema Xuda Eze Wecele gotiya ji xeynî rojiyê, rojî ji bo min a Ez ê mukafatê wê dim. Çunku terka şehweta xwe dikê, terka xwarina xwe dikê ji bo xatirê min ez ê mukafatê wê bidim. Gelê misilmana ji vê hedîsê jî tê fêhmê wextê miho rojî bigirê mihoyê xêreka gelekî mezin mihoyê qizinc bikê. Gelê misilmana me got wextê ku rojî tê deriyê cenetê divebin, deriyê cehnimê têne girtin û şeytan têne girêdan û yek gazî dikê dibê ya yê ku teleba xêrê dikê pêş bikeva pêş bikeva û ya yê ku teleba şerê dikê nebaşiyê dikê dev ji vî va gunehê xwe berda paş bikeve ji guneha. Û Xuda Eze we Cella her şev di meha Remezanê de gelek însanê ku misteheqê ezab in wa ji êgir azad dikê, heta dibêjê rojê 600,000 însanî ji êgir Xuda azad dikê, wextê ku dibê şeva dawiyê qasî wa însanê ku azad kirine di şeva dawiyê de wil qasedî jî azad dikê. Ev jî xêr û bereketa meha Remezanê ye. Gelê misilmana di cennetê de deriyek heye jê re tê gotin Reyan, însanê birojî. Di wî derî re diçine cennetê, ji wa pê ve kes di wî derî re naçe cennetê. Tê gazîkirin dibê kanîn ewanê birojî bila daxil bibin, di vî derî re daxilî cennetê bibin. Ew jî tên û daxil dibin. Wextê ku dawiya wa yê sonê di wî derî re derbas dibê, derî tê girtin, ji wan pê ve kesî dî di wî derî re naçe cennetê. Gelê misilmana hatiye rîwayetkirin ji Hezretî Cabir dibê zilamekî ji Pêxember aleyhî selam pirsî got ya Resûlallah eger ku ez li mêjê xwe ferz e bikim û em meha Remezanê jî rojî bigirim û tiştê helal ez helal bizanibim û tiştê heram ez heram bizanibim, yanî tiştê helal ez zanibim ku helal a, baweriyam pê hebê û ez wan tişta bikim, tiştê heram jî ez zanibim ku heram in û ez xwe ji wa dûr bigirim û ji vê pê ve ez ti zêdayiyê nekim, ez ê çime cennetê? Pêxember aleyhîsselam got, ku belê. Wî jî got, Ku wellahî ez ji vana zêdetir tiştekî nakim. Yanî bi ferza tenê jî însanekî ku sadece ferzê xwe bike ew ferz yê wî bine cennetê. Ema wextê ku miho ferzê xwe kirin û bi ferza re jî miho êdî suneta jî bike diha bêhtir miho nêzî Xuda dibê Diha bêhtir derecê mho di cennetê de bilind dibin. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin ji Muazê kurê Ceber dibê ezî Pêxember aleyhî selatû weselam re bûm di seferekê de, dibê rojekê ez nêzî Pêxember e dimeşiyam, min ji Pêxember aleyhî selam re wiha got, Gom got ya Resûlê Xuda, Emelekî ku min bêxê cennetê de û min ji êgir jî dûr bigirê ji min re bêje. Pêxember aleyhîsselam got, Ku te pirsa tiştekî mezin kir, lê yê ku Xuda li ser sehl bike yê jê re sehl bê. Ji Xuda re îbadet bike, şirîke ji Xuda re çê neke, li mêja xwe ferz bike, Zekata malê xwe bida, meha Remezanê rojiya xwe bigira, heca xwe beytê bika. Peyra Pêxember aleyhîsselam wiha got, Goma ez deriyê xêrê ji te re bêjim, yanî riyê xêrê ez ji te re bêjim, rojîgirtin weke mertale dikeve ara miho guneha da, nahêlê miho guneha bikê. Sedeqedaîn xetaa ditefênê bê çawa ku av agir ditefênê. Însan wextê ku bi şev li mêj dikê ew jî elametê însanê salih a. Peyra Pêxember aleyhîsselam ev ayet xwend, Tetecafa cunubuhum anil medaci'i. Yed'ûne rabbehum xewfen we tema'en we mimma rezaqnahum yunfiqûn fela te'lemû nefsun ma uxfiye lehum min qurreti a'yunin ceza'en bîma kanû ya'melûn. Got kêlekê wa ji lav nivînê wa dûr dibin û dua ji Xuda re dixwazin, dua ji Xuda re ji Xuda dua dixwazin bi tirs û bi hîvî û tiştê ku me riziq dayî wa di riya Xwedê de dinifiqênin. Nefs, însan nizanê tiştê ku ne li ber çava bê çi ji wa re hatiye hazirkirin, mukafatê wî emelê ku kirin. Yanî emelekî salih ku miho kir, miho nizanê ku mukafatê wê çi ji miho re hatiye hazirkirin, Xuda Azze we Celle yê mukafatekî gelekî mezin bi sebeb va îbadeta, bi sebeb limêjê şevê, bi sebeb terawîha, bi sebeb rojîgirtinê înşeallah yê dê miho. Peyre Pêxember aleyhî selam got, Ku ma ez ji te re bêjim serê emir çi ya, stûna emir çi ya û. En tepa mezin yanî en zîrva bilind kûjan e di Îslamê de? Dibê min got belê bêje ya Resûlallah, got serê emir Îslam e. Yanî got Îslam nebê min ho çi bikê jî boş a. Stûna vî dînî li mêj a. Bilindayiya herî mezin di vî dînî de cîhada diriya Xuda de ya. Peyra Pêxember aleyhîsselam got, Ku ma ez ji te re bêjim tiştekî ku vana bimilkênê bikê ku miho li mêj bikê, miho misilman bê, miho cîhadê bikê. Ku min got bêje ya Nebiyê Xuda bi Pêxember aleyhîsselam bi zimanê xwe girt ku guhdarê zimanê xwe ba. Bila zimanê te nebaşiya, xirabiya, îftîra, xeybetê, derewa bila nekê. Di bêmgoya Nebiyê Xuda ma di xeberdanê ku em pê xeber bidin jî em ê werine cezakirin, Pêxember aleyhîsselam got, ku însanê ku ser ser rûyê xwe têne xirqandin bi bal cehnemê ve, ser pozê wa bardê ve dixirqê diçine bal cehnemê ve bi sebeb zimanê wa ye. Yanî gerek miho guhdarê zimanê xwe bê. Ebî Umame Xwedê jê razî bê dibê min ji Pêxember aleyhîsselatu weselam pirsî got min got ji min re bêja tiştekî ku Xuda pê menfîetê bidê min. Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Got rojî bigire. Çunku tiştekî weke rojiyê faydelî nîne. Çunku hem bi rojiyê cismê min ho sihetê dibînê, Nefsa miho tê şikandin, xêra mezin ji miho re hasil dibê, qelbê miho safî dibê, temîz dibê, miho nêzî Xuda Eze we Celle dibê. Gelî misilmana di rîwayeteke Teberî û Beyheqiyê de dibê emel li cem Xuda heft qismê emela hene. Di emel hene wacib in yan tişta wacib dikin. Di emel hene weke hev yanî miho çi kir qasî wî tê dayîn ji miho re. Emelek heye deh qatê wî mukafat tê dayîn ji miho re. Emelek heye bi hefsed ya û emelek heye kes xêra wî nizanî ji xeynî Xuda Ezewecele pê be. Ew her du emelê ku tişt pê wacib dibin ev e, yek jê ev e, ew kesê ku leqeyî Xuda werê, herê huzûra Xuda, îbadet ji Xuda re kirbê bi îxlas, şirîk ji Xuda re çê nekirbin, jê re cenet wacib dibê. Û ew kesê ku herê huzûra Xuda û şirîk ji Xuda re çêkiribin, cehneme jê re wacib dibê. Ev emelê ku tişt pê wacib dibûn. Ew kesê ku emelekî nebaş bikê, Xuda yê cezakî bidiyê de û ew kesê bixwazê ku emelekî baş bikê û îmkan çênebû nekir, Xuda dîsî qenciyekê jê re yas dikê. Ew kesê emelekî baş bikê, Xuda Eze we Cella deh xêra jê re yas dikê. Ew kesê ku di riya Xuda de ji bo Xuda sedeqa bidê, înfaqê bidê, Xuda Eze we Cella va sedeqê wî qat qat dikê, bi yek sedeqê Xuda hefsedî jê re yas dikê. Ema rojî girtin ji Xuda pê va kes nizanê xêra rojiyê çi ya? Yanî xêra rojiyê gelek a. Gelê misilmana meha Remezanê meha Quranê ya. Çimku Quran di vê mehê de hatiye nazilkirin. Meha Remezanê û Quran roja qiyametê ji insana re şefaetê dikin. Quran yê bêje yê bê ya Rebbî vî însanî bi şêv e dixwendim ji bo ji bo min xew li xwe bir ya Rebbî tu mis'ade bike ku ez jê re şefaetê bikim. Rojî jî meha Remezanê wextê min ho rojî digirê rojî jî yê bêje ya Rebbî vî însanî. Xwe bê xwarin hişt, xwe bê av hişt, terka şehweta xwe kir, Ya Rebbî tu misehade bika ez ê jê re şefaetê bikim. Xuda Azze we Cella misehada înşeallah yê bidê rojiyê û bidê Quranê, ehlê Quranê û ehlê rojiyê roja qiyametê şefaeta wa yê werê kirin. Gelê misilmana Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku difitirî dua dikir. Digo ya Rabbî min ji bo te mirojî girt û li ser rizqê te ez fitirîm, tîbûna min çû, Demarê min nerm bûn û eger Xuda bixwazê xêr jî ji me re hasil bû. Yanî wextê ku miho îftara xwe vekir, sunet e ku miho vê duayê jî bike. Pêxember aleyhîsselam di wexta îftarê de ku îftara xwe divekir, ev dua dikir. Digot, Allahumma leke sumtu wa ala rizqika eftartu. Zehebe el-zama'u webtelet el-uruqu we sebete el-ecru înşeallahu teala. Got ya Rabbî ji bo te mirojî girt, li ser rizqê te efitirîm, tî bûna min çû, demarê min şil bûn, xêr jî ji min re hasil bû înşeallahu teala. Gelê misilmana însanekî Ku di meha Remezanê de însanekî bifitirênî, bê çiqa xêr ji yê xwediyê rojiyê re hasil bûwa, yê ku wî difitirênê wilqasî xêr ji wî re jî hasil dibê û ji xêra wa jî kêm nabê. Yanî çiko ev mih meha me got meha xêrê ya, meha bereketê ya, meha înfaqê ya. Di meha Remezanê de heta mumkun bê miho însana îftara wa bidê wa wa têr xwarin bikê. Ama ku miho nikaribê wa têr xwarin bikê jî welew peşkik av bê, welew xurmekik bê, luqmekik xwarin bê jî miho bidê wa ji bona ku xêra wa qasî xêra wa ji miho re jî werê. Gelê misilmana di vê meha Remezanê de gerek miho guhdarê zimanê xwe bê. Yanî her wext jî miho guhdarê zimanê xwe bê ema di vê mehê de bêhtir. Çunku Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya ew kesê ku terka gotinê nebaş nekê, ew kesê ku terka emelê nebaş nekê ti hewceyiya Xuda bi tîbûn û birçîbûna vî însanî nîne. Gelê misilmana dîsê Peyxember aleyhî selatu weselam gotiya gelek însanê rojîgirtî hene sadeca birçîbûna wa ji wa re dimînî. Yanî ti Xuda ti xêrê nadê wa. Gelek însanê ku şevlimêja dikin hene sadeca xewçûna wa bêxewiya wa ji wa re dimînî. Xuda ti mukafatî nadê wa. Yanî wextê ku miho îbadet kir bila miho ji bo Xuda bikê, bila miho dilê însana nehêlê, bila miho heramiya nekê peyra, ji bona ku xêra wî îbadetî ji miho re werê hasil kirin. Gelê misilmana meha rojiyê meha Quranê ya. Gerek miho zêde zêde Quranê bixwînî. Gelek însan hena belkî heta ku rojî newê divê Quranê navekin. Ema wextê meha rojiyê tê Qurana xwe divekin, Qurana xwe dixwînin. Yanî salê carekê hema bêja ji sêrî heta dawiyê Qurana xwe dixwînin. Êdî gelê misilmana gerek dewamlî miho Quranê bixwînê Di meha rojiyê de miho zêde zêde bixwînî. Çunku Quran di vê heyvê de nazil bûwa. Cebraîl aleyhîsselam her şev dihate cem Pêxember aleyhîsselam, Pêxember jê re Quran dixwend. Di rîwayeteke dî de. Dibê Cebraîl ders dida pêxember. Carekê Cebraîl aleyhîsselam dixwend, pêxember lê dihisand, carekê pêxember dixwend, Cebraîl aleyhîsselam lê dihisand. Gelê misilmana pêxember aleyhîsselatu wesselam î camêr bû. Di meha Remezanê de bêhtir camêr bû. Wextê ku Cebraîl aleyhîsselam dihate cem pêxemberê Xuda, pêxember aleyhîsselam bi xêra Quranê, bi bereketa meha Remezanê ji her wextî daha bêhtir camêrtir bû. Wextê ba bê çiqasî î ser zû diçê, pêxember di xêrê de ji ba jî daha serttir bû, daha zûtir xêr dikirin. Gelî misilmana, êdî ev meha Remezanê meha xêra ya, meha bereketê ya. Meha Remezanê hinek ozelikê wê hene. Meha Remezanê dilê însana bêhtir rehm dikeviyê de. Meha Remezanê de însan xêr û xêrata bêhtir dide. Di meha Remezanê de îbadetê ku di va mehê de dî de nînin di meha Remezanê de hene. Mesela di meha Remezanê de terawîh hene. Mesela di meha Remezanê de fitre hene. Û gelek însan di meha Remezanê de zekata xwe jî didin. Gelê misilmana her me behsa fitra kir, gelek cara hinek însan roja eydê derbas dibê, ji nûka tên pirsin dibê seyda wela me fitrê xwe ji bîr kiribûn, me nedabûn me em çi bikin. Yanî ev kêmayîke gelekî mezin a. Wextê ku di meha Remezanê de ji yekê Remezanê heta dawiya Remezanê miho karê fitrê xwe bidê. Suneta berî li mêja eydê miho bidê. Roja eydê goro çû ava û hê miho nedabê miho gunehkar dibê, di pey re gerek miho dîsî bidê dibê qeza. Ama însanekî ku bê min fitrê xwe ji bîr kirine min nedana ev kêmayîka gelekî mezin a. Û gelê misilmana Gelek însan wiha dipirsin. Mesela îro jî camêrekî pirsî gêncek bû got Seyda hevalekî min heya li mêj nakê dibê e rojî jî bigirim bi kêr nayê. Ma rojî bigirê çê dibê yan na? Yanî ji bo ku roj li mêj nakê êdî rojî jî nagirê. Gelê misilmana bê çawa rojîgirtin ferz a, li mêj jî wilo ferz a. Yanî şertê îslamê pênc in. Yek jê kelîma şehadetê ya, yek jê li mêj a, yek rojî ya, yek zekat a, yek jî hec a. Evane şertê îslamê ne gerek însanekî ku bê em misilman im gerek ev tişt hebin. Ema însanek ji tembelî, ji pîsîtî li mêj nake û meha Remezanê hat ev însan rojî bigirê Ferzbûna wê çê dibê çê nabê, rojî rojiya wî çê dibê. Yanî ferz li ser dirabê ema Xuda ti xêra zêde nade vî însanî. Çunku li mêj nake. Lê belê ferzbûna wî rojîgirtina wî li ser dirabê. Êdî gerek misilman ku meha Remezanê hat gerek ji xwe re tewbe bike, poşman bibe, tefekur bike, pêşî tewbeke xweşik bike, dest li mêja xwe bike û li rojiya xwe jî bigire û fitrê xwe bide, zekata wî hebe zekata xwe bide û qenciyê bi feqîra bike, Qur'ana xwe bixwêne, we'z û nesîheta bihsêne, li sohbeta ku faydê jê bibînê li wê bihsênê. Gelê misilmana gerek hem miho rojiya xwe bigirê hem jî miho li mêja xwe bikê. Ema weke me gotî însanekî ji pîsîtî bê el mêj nakim yanî ji pîsîtî nake baweriya wî pê heye ku li mêj ferz a ema ji tembelî li mêj nake ku rojî bigirê ferzbûna rojiyê ji stûyê vî însanî derdikeve yanî rojiya wî qebûl dibê li cem Xweda. Gelê misilmana Xweda Eze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku rojî digirin, me bigerênê ji wa însanê ku li mêj dikin, me bigerênê ji wa însanê ku. Zekatê didin, diçine hecê. Me me bigerînê ji wa însanê ku Quranê dixwînin. Zimanê wa bi zikrê Xuda daîm îşila, Xuda Azze we Celle me bigirênê ji va însana. Gelê misilmana însanê ku rojiyê digirê gerek piçikî duzenekê bidê xwe. Mesela ne ku hema sadece niyeta xwe rojiyê bênê û bikevê xew da, êdî li mêja xwe li xwe bibê, Quranê nexwênê, êvarî neçê tirawîhe gerek newlo bê. Însanekî ku niyeta xwe rojiyê anî kete kete rojiyê da gerek bêhtir xwe bidê îbadet. Berê ferzê xwe dikirin gerek di meha rojiyê de dest bi suneta jî bikê. Berê em bêjin pelek Quran dixwend gerek di meha rojiyê de en az her ro cizokê bixwênê. Mesela niha hema bêje li her camiyê camêrê ku Quranê muqabelê dixwênin hene. Gerek miho herê yê Quran xwendî bê ew jî bikeve wê heleqê de muqabelê bike, yê ku Quran nexwendibê jî gerek li Quranê bihsênê. Gelê misilmana gerek di heta Pêxember aleyhîsselam wextê deh rojê paşiye rojiyê bêhtir xwe ji îbadet re dijidand. Yanî şeva xwe tevvek bi îbadet derbas dikir, dikete îtîkafê de ehlê mala xwe şiyar dikirin digo îbadet bikin. Yanî ne weke me hema ku em bêjin sadece niyeta xwe lê tênê û dibê hema ku rojî roja me îro derbas bibê ha di xew de, ha di qehweyê de, ha li çarşiya ku digerihî. Gelê misilmana di vê meha rojiyê de tu diçê camiya gelekê însana tirawîha nakin di camiyê de. Çi dikin? Qeza dikin. Bê wela qezayê me hene em ê qeza kin. 11 meha a betal in, qezayê xwe nakin, ku meha Remezanê hat tirawîha nakin ji nûka qezayê xwe dikin. Ma bi nekê mayiye ji misilmana re. Yanî hîç jî fihêt nakin. Bê wela qezayê me hene em ê qeza kin. Yanî sankî Êvarî piştî li mija eşayê di bedêla tirawîha de gerek qeza werine kirin. Yanî wilo ji wa re çê dibê. Halbikî Pêxember aleyhîsselam di derheqê tirawîha de gotiya, Însanekî ku êvarî piştî li mija eşayê tirawîhê xwe bike gunehê wî efû dibin. Gelî misilmana miho wextê xwe yî boş hemû bi qeza derbas bikî. Miho qezayê xwe nehêlê salekî. Însanekî umrê wî pêncih bê, şêst bê, 65 bê û hê qeza bikê, ev kêmayî ye. Bi mehekê qeza xilas nabin, meha Remezanê xilas bû û te wefat kir. Eva qezayê te di stû te de man, tê çikê êdî? Yanî însan gerek hişê xwe bidê serê xwe, bîlxusûs di vê meha Remezanê de zûka û ne bi derengî gerek tewbe bikê, poşman bibê. Însanekî dibê ku em bêjin di xew de ma li mêja wî lê çû yan ji bîr kir li mêj lê çû, wextê ku pê hisiha hemen zûka gerek li mêja xwe qeza bikê. Xuda Azze we Celle me bigerênê ji wa însanê ku guhdarê li mêja xwe ne. Û xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.